Tevfik Bayramî ji Bobotan Times-ê nivîsî. Çima hin civak jiyendî saxlemtirin. Temenê mirovekî yê li Japonyayê tê pêşbînî kirin 84 salin. Temenê kesekî li Mozambîkê 58 salin. Li Swêdê îhtimala mirina jinekê ji ber çêkirina zarokan ji 100 hezar kesan yeke. Li Afganistanê ji 100 hezar kesan 620 in. Ji her hezar zarokên li Tirkiyeyê yên Tirk 8, yên Kurd 16 in ku ji beriya 5 saliya xwe dimirin. Lê belê çima? Çima hin civak jiyendî saxlemtirin? Belko gelek kes hêvî dikin di vê nivîsê de ez ê bêjim filan tiştî bixwin, filan tiştî bikin, an nekin, hûn dê saxlemtir bibin. Na, ez we nakim. Çima? Ya yekê ji ber ku saxlemiya mirovan gelek kêm ji aliyê tiştên take kesî ve tê diyar kirin. Ya duyeji, saxlemiya take kesî, her dem ne nişaneka saxlemiya civakiye. De hemî civakan de, take kesin gerek saxlem û temen direş hene. Li ferqin mezin, di nevbera rejiya giştî de asta civakî de hene. Minak, dibe ku kesek li Mozambikî hebe, temenewî bikîje 120 salan. Li rejiya giştiye temenî 58 salan. U jiya Japonya'yı 26 salan kemtire. Ya girin ki ewe em sedemin bandoran bizanın ku li piraniya civakî dikin. Çimki ev tişt bandore zedetir li kesan dikin. Eri ev çi tiştin ku saxlamiya civakan diyar dikin. Diyarkerin civakiyen saxlamiye. Diyarkerin civakiyen saxlamiye şert u mercin civaki, çandi, siyasi, abori u havirdorene ku mirofte de xude didin, mazın dibin, dijin, dixebitin u jihef haz dikin. Gehiştin u serveri kirina li servan hez u çafganiyan diyar dike, ka civak an take kes çiqaz saxlamin. Ev şert u mercin civaki diyar dikin ka temene mirovan çiqaz direj dibe, mirov çiqaz jinexweşiyan dûr dibe û kaliteya jiyana mirovî çiqaz bilind dibe. Newekeviyên saxlemiyên di nêvbera takekez û civakan de, ji newekeviyên di nêvbera van diyarkeran de peyda dibin. Gelek kes wexta hizra diyarkerên saxlemiyê dikin, xizmetên tendurustiyê tê bîra wan. Bi gotineke din, hebûna nexweşxaneyan, doktorên baş, dermanên pêşketî, cîhazên teknolojîk yên nûjen. Lê xizmetên tendurustiyê tenê parçeyeke biçûk ji diyarkerên saxlemiyê ne. Ev nêrîna biomedîkal bi taybetî ji ber ku çareseriyekê ji sedemên esasiyên saxlemiyê re nabînin, meseleyê safî nakin. Irving Zola di vî warî de behsa çîroka doktorekê dike. Doktor dibêje wexta ez karê xwe dikim, ez xwe hosa dibînim. Li ber qiraxa çemekê me û dibînim kesek ketiye avê û dike bixeniqe. Diçim rizgar bikim û tedawî bikim. Başê dibînim, kesek dîce li ber avê ketiye dike bixeniqe. Diçim yüce rizgar dikim. U kesek di u yekî dîtir. Dibêje ez hinde mijûl dibim biçim û bim, edîna gihîjim biçim bibînim ka li serê avê çi qewimiye ku ew dikevin avê. Ev çîrok ji du aliyan ve rênişande re çima hin civak jiyendî saxlemtirin. Ya yekî em sedemên esasiyên nesaxlemiyê çareser nakin û em tenê derencamên wan tedawî dikin. Ya duyê em piraniya kedû sermaye û çavkaniyên xwe li derencamên berçav xerc dikin. Hêza me ji bo sedemên esasî namîne. Lê ji bo başkirina saxlemiya civakî divê em herin serkaniya meseleyê û bingehên esasî safî bikin. Di vî warî de diyarkerên civakiyên saxlemiyê gelek caran wek diyarkerên nêzik û diyarkerên dûr tên binav kirin. Diyarkerên wek zayent û genetîk û taybetmendiyên bedenê wek diyarkerên nêzik, diyarkerên wek şert û mercên siyasî, aborî, rewşa jîngehê wek diyarkerên dûr tên pênase kirin. Li vê derê dûrbûn û nêzîkbûn ne dereceya bandorê nîşan dide. Li dereceya fêmkirina têkiliya di nêvbera diyarker û derencamê de ye. Gelek caran zehmete bawayek zanistî mirov têkiliyên di nêvbera diyarkerên dûr û encamên saxlemiyê de tespît bike. Minak mirov bi awayekî hêsan dikare bandora hormonan li ser bedenê tespît bike. Lê zehmete mirov bandora demokrasî û azadiyê li ser saxlemiyê tespît bike. Lê gelek lêkolînên zanistî diyar dikin ku her çiqas ne zelal jî be, têkiliyeke mezin di nêvbera şert û mercên civakî, aborî û polîtîk û saxlemiyê de hene. Ew diyarkerên diyarkeranin, yanî serkanîne. Li vê derê tişta girinkî ewe mirov bizane di her civakê de bandora her diyarkerî cuda ye. Û divê ev têkilî bên lêkolîn. Piştî lêkolînan rêvebirên wê civakê divê biryarê bidin ka çiqas sermaye û çavkaniyên xwe li kîjan diyarkeran xerc bikin, dê encamên baştir bi dest bixin.
Jibo tespitkirina bandora diyar keran, fonksiyona avakirina saklamiye tebi karanin. Helbet saklamin netiştaka veli sadeye ku bavayki hesani bepivan. Le ev fonksiyon de fikreke bidava. Saklami yeksan, ce zedek diyarker yek, carek xayek, zedek diyarker du, carek xadı du, zedek, diyarker se, carek xase, zedek u. Lüve dere ce pivaneka rauşa giştiye, xe pivaneka qadjimeriye ya, u pivaneka dereceye şajbuneye. Hegerem minaka mirina zarokan bidin, ev fonksiyon dikare biviyavayı derbikeve. Mirina zarokken ji 5 saliye bicukter yeksan rauşa gişti zedek genetika zarokan carek xayek, zedek saklamiye dayikan carek xadidu, zedek hebuna şiri u xarinendi carek xase, zedek perverdeye bave zaroki carek xaçar, zedek daha da malbate carek xapinç, zedek pakıcıya ava malbate carek xaşeş, zedek hizmetin tendürüstiye carek xaheft, Zedek rauşare u trafike carek xahajd, zedek aramiya civaki carek xaneh, zedek u. Yani heger emve fonksiyone li rauşa zaroken kurdu Türk binin, diven bi fikirin, gelo bavaya ki gişti farkak dinevbera daha tam albatin kurdan u Türkan da heye anna. Gelo farkak dinevbera perverde ade u bavin kurdan u Türkan da heye anna. Gelo hizmetin tendürüstiye li heremin kurdan u Türkan ve Kevin anna. Gelo rauşa aramya civaki anjine buna şeri li heremin kurdan u Türkan aynine anna. Gelo rauşa re u kontrol kirina trafike li heremin kurdan u Türkan aynine anna. Yekci sedemin mirina zarokan dibe kazayın trafike bin. U ev bırzci nebesin. Dive mirov biçe serkaniye, mirov biçe diyarkerin diyarkeran. Yani dive mirov bibirse gelo sedemin asasiyen van diyarkeran diyar dikin çine. Minak gelo sedemin asası çine dehilin re u rebarin bacarin kurdan nekhoş bin. U pişti ve dve mirov bavay ki veli kedu sermaye u çavkaneyin khwe luan diyar keran belav bike ku baştirin encama saklamiye bidez bixe. Yani heger li civa keke meseleye asasi abori be mirov li ser aboriye bisekine. Heger av be li ser avi, heger hizmetin tendürüstiye bin li ser hizmetin tendürüstiye bisekine. Dinivisa xoya bede ezi behsa çant avayen başkirina saxlamiya civaki u kemkirina neve keviyen dinivvera saxlamiya civakan debikim.